Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê, mijara vegera derbederên Kurd ji kampên Şehbayê û taxên Helebê ji bo Efrînê me mîvandariya birêz Ednan Mustafa endamê Desteya Rewşkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste Ednan dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de ez ê ji wê yekê dest pê bikim ku 13 malbat bi meşê li ser lingên xwe ji kampên Şehbayê vegeriyabûn Efrînê. Gelo ev çi hestekî hesteke netewî li cem van çêbûye heta ku wiha xwe xistin metirsiyê û bi li ser lingan bi meşê vegeriyane Efrînê? Rêz û silav ji we re û ji hemî karmendên arkê re û her wiha ji hew xelkê bi pêya wî vegeriye ser mal û milkê xwe Efrînê. Bi rastî eger em niha behsa vegera Efrînê dikin, dibe em berî gihînin bîrê xwe jiyana kampa. Kamp bi xwe tedî em kampê derdorê xwe bibên bes. Yê wek Felestîn ya di salê 40 80 de dest pê bî hat çêkirin, çi li Sûriyê kampa Nêreb, kampa Felestîn, kamp. Ew li kampa Mexmûrê temaşe bikin, kampa Mexmûrê bî 20 sal, 22 sal ew jî çêbî û pkk bi wan re digot ema du roj din wînê vegerin ser mal û milkê xwe û heta niha venegerîne. Kamp bi xwe hepsek fere ye. Hepsê Efrînê, xelkê Efrînê li kampa em dibên berî gî li xelkê Şehba û kampa vegerin, ji wê derno vegerin. Ew ji Helebê ji ber ewana zûtir kan vegerin. Lê qîrîna vegerê ji bo Efrînê ji her keskî re ne bes ji kampa re ye, ji ê Hewlêrê re jî, ji ê Ewropa re jî, ji her derkê re ye, her kes gor zirûfê xwe yê kanibê vegerê vegerê. Lê ema ê kampa ji ber em bînin bîrê xwe, kamp wek min got kampê Filistîn ya ji salê 1948 de tedî pîrê di wana kilîtê di xwe bi dest xwe dikirin û heqil ewdê dixwastin, dixwastin vegerin. Îcar aniha ew Filistîniyê li wê kampina mane kes venegerî. Bi rixmî ino îdara heye li Difa li Xerbiyê jî û îdara heye li Yanî mamosta hûn ditirsin eger derbiderên Efrînê yên kampên Şehbayê venegerin, Çarenivîsa wan wê weke penaberên Filistînî yên 48 bibe? Ekîd wê we bibe. Ekîd wê yanî ber wê halê here û em jî naxwazin bigihînin wê halê. Lê di vê derê de veger bi rastî yanî yek dibêje ma Efrîn bûye cinet xelk vegerê ka zemana dewliyê gerek in ka çi gerek in. Ev milet vedigerê dibê leqayî îşkence werin leqayî her tiştî werin warê de her tiştik dibê hebê. Lê ne ne bi wê halatê kevne, ne bi wê tiştê berê lê pirsîn tê kirin û her kes derê ser mal û milkê xwe. Demane dewliyê Çawa kesên vedigerin çawa bi wan re tê teamul kirin? Yanî li gorî agahiyên ber destê me ketine me jî niha di nûçeya xwe de jî got ku 160 malbat bi fermî rewşa xwe teswiye kirine, çareser kirine. Çawa teamul bi van re têne kirin? Ewana berê gî tên girtin dibin Merkez wek senter hene lê kom dikin, vê re tehqîqê vedikin tu kî yê, li ku bî, ji ku bî, ma tu tekîd ji Efrînê hatiye, tu ji ku hatiye, tedî ew der jî niha yek ji vê derê eyn here Cezîrê, ew ji Efrînê tê Cezîrê, ew pirsgirêk yanî ew jî heye, PYD jî we dipirsê û îcraatê xwe dibe. Fe ev îcraat in illa êkê werin kirin, her kes derbas vê derê bî, deselatek li wê derê heye, dibê elmê wê deselatê pêgînê, dibê vê re Tehqîq bê kirin ka rast xelkê Efrînê ne xelkê Efrînê û vedigerin ser cihê warê xwe û hinek hene mumkin îşkence jî bibînin lê taliya taliyê veger hew derman e. Veger ji miletê Efrîn re em dixwazin ev meselê texîr Mamosta Adnan alîgirên PYD'ê malper nû û rûpelên ser PYD'ê ve wê yekê belav dikin, nûçeyan belav dikin ku her kesek digihîne Efrînê Yekser tê girtin û tê binçavkirin û tê îşkencekirin. Ev yek rast e gelo? Na, na. Mumkin hinek bûyê halatin bûyê tûnî hebin bes ne halakî am e û ne bi wî şeklê ne bi wî rengî ye. Yanî taliya taliyê welew êkê rûk du roj îşkence jî bibê bi netîcê vedigere ser mal û milkê xwe, derê ser cî û warê xwe. Ana şûrek me Efrînîya heye û tu jî zanê û em gî zan dibê mera bimrê jî mera li ser cî û warê xwe bimrê. Ne li derve, ne li kampa û ne li cîkî dûr bimrê. Yanî taliya taliyê veger ew derman e. Bes meseleyê Efrînê niha PYD we sekin. Nîzam nîzamê Sûriyê naxwaze xelk vegere. Tedî berî vê penaberan girtin li Merenozê ew li Enopkê vegerandin. Firqê çareyê bi ser Tekra vegerandin nehiştin derbazî Efrînê be. Ji ber hikûmetê Sûriyê naxwaze xelkê Efrînê vegere. Tirkiye naxwaze vegere. Ew çekdarê li Efrînê naxwazin vegerin. Yanî her kesek Di nerîna te de wê berdewam bike ev ev pêl. Berjewendiyê wan de ye ev xelk vegere. Lê ez dibêm wê berdewam be ber xelkê Efrînê girêdayê bi bi cî û warê xwe ve girêdayê bi erdê xwe ve bes di di vê vegerê de ez dixwazim tişkî bêjim. Tişt du tişt gerek in. Heta ev pêlakê berdewam be pir kes hene niha vanê vedigerin bi qaçaxî vedigerin pera didin. Ne ema belaş vedigerin, pera didin heta karibin vegerin. Pir kes hene dixwazin vegerin, pere vê re tune ne. Fe ev tişt, ez dibêm wextê me re dixwaze êkê berdewam bê. Du tişt ji me re re gerek in. Tiştek ji Meclîs Wetenî tê xwestin, ew herdik ji Meclîs Wetenî tên xwestin. Ji ber kanibe yek dextikê li Tirkiyê bike, kanibe ev meselê îşkencekirin, ev meselê xelk venegere yan derbibe. Yanî ewana ji ber em zanin çekdarê Efrînê girêdayîya Tirkiyê ne bi şûrê Tirkî re dibin rûdin. Dextek li Tirkiyê bê kirin. Ya dudiyê demanik ji ev miletê vedigerê re perê xwe tune û vegerê derê deyn dike û vedigerê. Kanibin alîkarîk madî ji her aîlak vegerî Efrîn re alîkarîyak madî bidin wana. Yanî zanibin vegerî Efrîn kes heye li kêlek wan biskinê bi rêkê dosta, bi rêkê ehbaba, bi rêkê hevrê û ev jî heta Ji kesê me yê Ewropa tê xwestin bi tekîd yanî na ez li dijî çûndinê Ewropa me ji ber ê çû Ewropa ez bawer nakim vegere. Ne Efrînê û ne Qamişlî û ne Kobanê. Zor e vegere. Bes ema ew ê çûyê wê derê kanibe alîkariyê ehlê xwe bike Ji bo kanibe kesûkarê xwe pêşkêş bike. Baş e. Kesê me zengîn li Ewropa kanibin bi va tûnî yanî tiştekî ev her aîlak vegerî Efrîn Tiştekî bidin wana yanî musaedak madî bi wan re bikin. Baş e. Dawîn pirsyar Mamosta Adnan. Ev e sê sal in derbas dibe û PYD her wê siyasetê dimeşîne, xelkê derbiderên kampên Şehbayê yên Efrînê dixapîne û dibêje em ê Efrînê rizgar bikin. Gelo di karîn û şiyanên PYD de heye ku Efrînê rizgar bike, careke din bi leşkerî vegere û çi siyasetekê dimeşîne, çima nahêle ev derbider vegerin ser mal û milkên xwe? Niha di hundirê Sûriyê de Em dibên heleq el ed'ef yê zeîf em ke miletê Kurd in. Em ê zeîf miletê Kurd in. Di îtîfaqek siyasî de Efrîn çû ti cara bi tang û topikê ew bi qezifakê Efrîn rêzgar nabe. Bileks zirarê digîne Efrîn ji ber bi xelkê re bê ev îstîqrar li Efrîn tune kes venegerê. Di berjewendê wan de eger PYD em zanin yanî rêxistinek girêdaye pkk ye. Pkk ma gundek ji Tirkiyê heta wana rêzgar kirî. Cerkî deqo sîleh rakirî hatî Şengal rêzgar kirî gotî min Efrîn min Qamişlê rêzgar kirî yan min Çayê Qendîlê rêzgar kirine bostek ji axê Tirkiyê rêzgar kirî eger ne girêdayî berjewendiyê Tirkiyê bû yanî Tirkiye çi dixwaze ew Çi çi ji derbideran tê xwestin derbiderên Şehbayê divê çi bikin? Divê her kesek gor kanê wek kanê yanî me re nikare bê illa yala rabin û vegerin. Ê konê vegerê, hewl bidê vegerê ser mal û milkê xwe, xwe ji va kampina, xwe ji va deverna xelas ke. Yanî taliya taliyê miletê Efrînê dibê vegerê Efrînê, ne li Til Rifet bimîne û ne li Şehba bimîne. Gelek spas ji bo birêz Adnan Mustafa endamê Desteya Rawişkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.